Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja. Şeva hicranê li Qamişloyê berdewamî hewldana li xwe gerînê, hewldana li xwe mikurhatinê, dîsa jî peyv, dîsa jî helbest, dîsa jî muzîk, dîsa jî hewldana zeftkirina hindek pirsên windayî û dîsa jî û dîsa jî û dîsa jî. Bi kêfxweşiyek pir mezin şepa li hêv û helbestvanên me yî Kurd ji xwe ronas bilûrjenê me hûn her du jî bi xêr hatine. Hinekî hinekî germa Qamişlê me bixilxilîne û dîsa jî me wilo em ê ber xwe bidin. Me behsa li xwegerînê kir. Behsa hewldana zeftkirina hindek pirsan. Di wê re jî behsa xwedîtinê em li ku ne, çi bi serê me hatiye. Di pirsên vê cografyayê de çawa mirov dikare mafdar be, çawa mirov dikare dûrbîn be, çawa mirov dikare Tiliyên xwe deynin ser birînan, çawa mirov dikare êşên xelkê hevpar bike, çawa mirov dikare rondikan watedar bike, di wê çarçeweyê de em ê li xwe bigerin. Helbesta me jî 100% wê tiştekî di wê çarçeweyê de dibêje. Rast. Dîsa jî Şepal ez pir kêfxweş im. Kêfxweş bim qurban. Piştî û qeysa wext û dem û xirecir. Bêrîkirin û Em bi hev re êdî em li Qamişlê rûniştîne. Ez kêfxweş im. Em bi xwe mikur tên. Hûn dîsa jî her du bi xêr hatin ji bo ez pir dirêj nekim. Û Rona Sûro hema ti me derbas bernamê ro em ez nema dipeyivim ê me. Befermo. Spas, gelekî spas. Wexta ku min got Ronas tu dest pê bik te çima ev hilbijart? Yani çi bû? Yani çi çima ew mebesta ma ha? Ew ew tîna han ew germbûna ku Germbûna roniştinê ye dibêjim. Me tiştekî nehilbijartibû ma tema te got û me dest pê kir. Tiştekî beyatê kurdî bawerim ji ji textê kurdî. Textê muzîkê ê kurdî ji folklor ji beyatê kurdî. Belê. Belê. Belê şepal. Kezeba me. Ka halê te çi îca? Wala canê te sax be qurban. Min ça wilo îca hestê xwe bavê nosa. Gerdena hestê te. Ka em li şer jî guhdarî kin piştî vê bilûrê ro. Ji gişî xweştir bi fermo. Lîlandinin vemirî. Gustîlkek ji dilbijandina serbestiyê kinarên şermiyê di rûyê kursê de radixe û xwe di dergûşa talqiniyê de sist dike. Di sibeheke şewitî de bû. Roj ji gunehê diherikî. Bîna lêvên te rê ji xew şiyar dikir û tu bi lez di ber helbestê re diborî. Tîpên kedîkirî li ser bîna mêbûnê li dûv te dikeşiyan. Geh tu di keçîniya xwe diterpilî û geh di narîna gavên xwe de te şikeştin û evîniyê serat dikirin. Destek diçû, destek dihat, hîn jî ew sawên reb ji xwarina keserên te têr nebûbûn. Di mirêka henasên te de çîrok ne seqet, stranên sîngên te difirandin û bi dûr te xwe bi gorî xunasiya hêviyên te ên mixiltî li ser agirê dîrokeke qetiyayî dikirin. Ew jî dizanin ku niha tu di şikestinên xwe de girî şîr didî. Di wan kêlîkên çikiyayî de navê te jiyana xwe ji dest da. Navê te yê ku sal jê dipişkivîn. Careke din te hewl dida ku tu pêjina xwe di firehbûna keseran de ji bîr bikî. Ji nişka ve, ji nişka ve daweta te li dar diket. Tu dibûyî bûka tenêtiyê. Li kêleka giriyê te çend hêviyên riziyayî mana te dimaliştin û li kêleka bîranînên dayikeke mirî mirovayetiyê difîkand. Bi tenê, bi tenê di hêlîna gêjbûnê de dihat bîra te, xeçxecokên xeyidî di reşbûna porê te de ji hişê xwe diketin, geh tu bi dengê xwe re difiriyayî û geh jî bi lîstikan re tu radiketî. Dengek dihat, dengek koçber dibû, li wir, li wî ciyê tûj, Çavên te bi hilma kulan re vedibû, destên te yên biçûk di nav rûyê birînê de dikeliya. Hinek ji bedewbûna te di romaneke tagirtî de xwezî werdigerandin û hinek ji bedewbûna te di melûlbûna sîberekî kilîtkirî de diweşiya. Porê gotinan kûr bibe. Ma qey ew nizanin ku ez di reşbûna mijgulên hevokan de winda bûme û hîn tu li ciyê xwe yî, stêrikên xemgîniya xwe dijmêrî û porê birînê şeh dikî. Gelekî spas. Em hinekî behsa vê helbestê bikin. Kevin nû yê. Kevin çend sal gor texmîna te. 5-6 sal ro. 5-6 sal. Nîsanda 5-6 sal girêdayî. Tê bîra te wexta te nivîsand. Ew ba. Min bêtir bûyerekê kişand yan jî dîmeneke wilo nazik di ber keçekê re derbas bûn. Ku çawa di tariyê de derbas bû, êdî ji wê tariyê ditirsî ê li derdora wan hez dibû li rûdêmê wê min dinerî ez wê bi kolanê pev re dimeşiyan ku êdî li derdora wê tev dixwaze wê bixwe. Ji wê bûyerê, ji wê dîmena nazik êdî ev wêne di hundirê min de şopek hişt. Belê. Dê yanî em bêjin çawa pirsa. Helbestê bi xwe dê em ê wisa destnîşan jî bikin Rojava taybetiya wê, rewşa wê û hewldana yanî zeftkirina helbesta Rojava. Ya nûjen. Bi giştî ez bibêjim nifşê we. Û pirs jî bi vî awayî em bibêjin gelo hetanî kîjan radeyê em bi xwe di wî hişê xwe yê gelêrî de, yê dîrokî de, yê klasîkî de hatine bişaftin û em êdî hatine vê nûjeniyê. Di wê çarçeweyê de mirov çawa dikare şirove bike? Rastî barê helbestê barekî giran e. Nivîsandina helbestê di rojava de di baweriya min de êdî bîneke nû, bejneke nû. Bi wî awayî nazik nêzîkî keleborê xwe dibe. Bêje mîna ku bîna tenûrê jê te, bîna destanan te, bîna dengbêjiya kurdî ew nazikbûna ku di stranan de peyda dibe, bîna gundan jê tê. Ew taybetmendiya ha bi nûjeniyê re êdî diyar dibe di nivîsandina nifşên nuh de û ew ciyê rêzdariyê ye. Êdî nifşekî nuh li ser kavilan ava dibe, li ber bîna tenûran ava dibe. Ew bedewbûna xweşik, ew taybetmendiya êdî ku me bi miletê xwe de naskirin, ew taybetmendiya kurdî di baweriya min de di wê çarçoveyê de nifşên nuh beşê bêtir wî awayî xwe dişopînin. Çepa di çarçoveya em bêjin xwe rizgarkirin, xwe rizgarkirina em bêjin ji şûnşop yan jî bandor yan jî tesîra zimanê dibistanê û xwendinê û erebî û û perwerdeyiya bi salan. Mirov di wir de çawa dikarin bêjin wisa hestên xwe di çarçoveya kurdî nivîsandinê de ha. Mesen şayik bike, paqij bike, dikaribû wisa bêjin hestiyariyeke zelal pêşkêşî helbestê bike di wê çarçeweyê de. Di baweriya min de van mesela de bêj. Di baweriya min de mirov lawê taxekê ye. Lawê zaroyê civakekê ye. Bike neke bandora dibistanê zimanê erebî be, ger zimanên din be, desthilatdar be. Lê Kurdan yanî eger bi dizî be jî yan jî bi şêweyekî nazik be xwe ji wan bendan şikandin. Lê tu bike neke bandora wê lê di dema niha de êdî bi serbestî zimanê kurdî tê şopandin. Êdî em dibînin ku dezgeh, fêrgeh, mamosteyên zimanên kurdî bi şêweyekî berfireh. Qada wê berfirehtir dibe. Qada wê berfirehtir dibe lê di baweriya min de Êdî civak yan jî malbat ew mala biçûçik, ew goşeya biçûçik, vê goşeyan de ew bi xwe dibistan e. Bav û dê êdî barê giran em diçine warekî din lê barê mezin ji bav û dayikê tê xwestin di baweriya min de. Ji ber xatirê eger tu dixwaze nifşekî nuh perwerde bike, nêzîkî zimanê kurdî bike, nêzîkî hestê kurdî, çîroka kurdî, kelepûrê kurdî bike, Bav û dê yan jî ew dezgeha han êdî berpirsiyar vê mijara giring e. Lê bi tevayî ez geşbîn im. Êdî zimanê kurdî demên pêş de wê gavne balkêştir. Di wê di heman çarçeweyê de îro mesela wexta mirov behsa hem em bêjin şoreşa Sûrî bi giştî hem jî Rojava. Mesela mirov çawa dikare rola helbestê zeft bike, ragihîne, şirove bike, bibêje. Yanî sibê mesela di dîrokê de wê çawa bê gotin? Mamoste, her kesî nerîneke wî. Nerîna min ya taybet di baweriya min de helbest bi xwe şoreşek e. Helbest bi bûyeran ava nabe. Helbest bi di bin bandora dîmenekê de, di bin bandora rewşekê de lê nayê wateya yê nivîskar ku bikare pakrewanên xwe di dîmeneke nazik de hembêz bike. Nikare êş û azariya jinê, dayikê di nivîsandinê xwe de hembêz bike. Lê bi wateya xwe ya kûr di baweriya min de helbest bi xwe şoreşek e. Li ber ti gavan, li ber ti qonaxan naraweste. Misra ziman û rih û Ziman, ziman, ziman. Yanî ew lo helbest. Ziman derfeteke di pêkanîna ziman de lê ziman lê helbest ne tenê ziman e di baweriya min de. Lê ew jî wê hêrsê dide yê nivîskar êdî geşbîn bibe ji ber xatirê dibîne nifşekî ne êdî helbesta wî dixwîne, êdî pêre jiyan dike, êdî pêre di hundirê helbesta wî de dijî. Ev geşbîniyê dide yê nivîskar êdî nifşekî nû heye ku dikare wê helbesta han bixwîne û pê re bijî di wê helbesta han de. Bi rastî şepa yana ana di rastiya xwe de li Rojava ha. Mesela xwendinê çawa yî? Dî ev çend 20 sal min nedîtî yanî ka têkilî ji ber têkiliya we yî rojane li meseleyên çapê de û em bêjin rojname, meseleyên xwendina bi kurdî, meseleyên pirtûkan, meseleyên înternetê, malperên kurdî ku hene di wê çarçeweyê de danûstendin çawa yî? Li gor baweriya te ha. Derfet pir hene ku mirov bikare zimanê kurdî bişopîne. Êdî gazina mezin tenê bandora zimanê dibistanê, bandora civakê, bandora desthilatdarî em ji qonaxê derbas bûn. Yanî kesê ku vê bike hince di baweriya min de derewan dike. Êdî ziman çirûska yekemîn dada. Lê kesê ku bixwaze bigere eger di warê înternetê de be yan jî di warê xwendin û nivîsandî be êdî Jêder û çavkaniyên zimanên kurdî bi piranî peyda bûne. Mirov dikare di înternetan de fêrî zimanê kurdî be, di civakan de, di saziyên kurdî de. Êdî ew kes rizgar e. Îro mirov hest dike meselen bibêjin yan jî dibîne ku ew qada xwendinê ha berfirehtir dibe roj li pey rojê piştî van guhertinên. Nerîneke bi firehî û li piçekî bi kurdî ez ê bibêjim. Ziman dema bibe zimanê danûstandinê, zimanê hezkirinê, zimanê azadiyê di baweriya min de êdî tu nifşekî ne fêrî hestê kurdî dike, di wê demê de wê bi piraniya xwendevanan jî peyda bibin. Belê, belê. Kam guhdarî bikin. Ji bo wextê me wilo nere di di vê xircirê de. Em helbestekê bixwînin. Ka fermo. Û tu ji xwe diherikî. Geh li hembêza şeveke kor diterpilî, geh jî li ber pozê ba te hemî tembîniyên xwe bi qaçaxî difirandin. Tu ji keçîniya gotinê têr nabî, ji mêtina windabûnê û hemî zarokên ku ji bejna girî dibarin. Hes dibî. Hest dibî ku ev strana sêwî ji porê tirsê diweşe. Hest dibî ku piyên te ji te direvin. Û hîn jî, hîn jî li şûna xwe di na di nav qermîçokên bendewariyê de sîpetiya xwe hine dikî, pişta aramiyê soring dikî û hinekî ji xwe diyarî hezkirinê dikî. Ev hûçikên gêj, yên ku li ber çavên te diwerivin, yên ku te ji hemî xewnan dizin, nizanin ku asîman ji kok ketiye, nizanin ku dilê te bi çarlepkan dibeze û te digot, Ez ê çawa nêzîkî xwe bibim, bi çi hincetê dergehê zaroktiya xwe vekim, gelo hîn jî tara me ji pitpita dayika min dimeye? Yan jî li ber dengê dilopan baran dinive û dîsa mîna dengvedanekê tu ji xwe diherikî. Gelekî gelekî spas. Şepal spas. Spas ji te re jî xwe nexeydê te. Bi rastî te bi vê bilûra xwe te te yanî bibêjin hem reng û xweş bû. Xweş. Kazê jî ji wer tişkî bixwînim û ji temaşevanên delal re jî di kurte helbest wisa me amade kirin. Vê şevê Çemê gotinê bi nêrgizan ji te re dineqişînim vê şevê. Vê şevê çemê gotinê bi nêrgizan ji te re dineqişînim. Dara dilê xwe. Hinar bi hinar bi ser laşê te de da diweşînim. Dara dilê xwe hinar bi hinar bi ser laşê te de da diweşînim. Navê te, navê te ji zîve ewran vedikim. Navê te. Ji zîve ewran vedikim. Bi ava kenê te serê pirsan dişom. Bi ava kenê te. Bi ava kenê te serê pirsan dişom. Xwe, xwe wek serkeftinekê ji cenga zimanê te radikim. Xwe wek serkeftinekê ji cenga zimanê te radikim. Xwe, xwe bi gavên hatina te re. Xwe bi gavên hatina te re li ba dikim. Bi gavên hatina te re. Xwe li ba dikim. Spas. Spas xweş û her em ê berdewam bikin û ez tişta a herî bingehîn ku ew helbestana tu yê hemiyan bixwînî îşev. Çarak din tune yî. Îca wisa cihê xwe xweş bik û Xwe vezîlê. û na û bê ez hatim. Te fermo. Em ê îro Ronaz pir biwestînin. Na Ronaz jê netirs. Wisa min soz dabû nivîsandinê. Eger çavê min ji hembêzkirina baranê biweste û guhên min ji pitpita rojan bireve, ez ê xwe bikişkişînim û di ber pişkoka sînga te re bi qaçaxî hinekî ji hilma memikên te birevînim. Lê hîn jî tarî bi dawî nebûye. Ez û sîka xwe ji nû ve hev nas dikin. Geh li pêşiya min rûdine û bi min re mijûl dibe, geh jî mîna zarokekî li pişt min lotikan dide. Wisa min bêriya te kiribû. Dema destên şoreşê di paşila xwînê de li azadiyê digeriya û dema dengê min bi guleyekê re direviya, lê hîn jî darên zeytûnan bi bejna xwe pakrewanan dilorînin û çavê min yên kewijî û çavê min yê kewijî ji dîmenên tewş têr nebûne. Wisa, wisa tu dihatî. Dema nîgaşê min dimeya û hemî êşê min diherikîn, te, te ji hemî hêleyan êrîşî min dikir. Belê. Gelekî spas. Gelekî, gelekî, gelekî spas. Tê bîra te çawa helbestê dest pê kir? Rastî û li xwe mikur wir û xwe netirsî. Debêj. Rastî cara yekem xortekî hevalê min di dibistanê de. Ev qasî wilo mijara erebî wilo ez şareza bûm di nivîsandinê de gotî nameyekê ji evîndara min re binivîse. Çima te min bijart? Ku wilo Erebiya te baş e? Bawer bû. Na erebiyan baş û ji min bawer bû. Nêzîkî min bû em di yek masê de bûn. Ji kesî behs nake. Na. Min jî nivîsand ku ana ev te nivîsandî. Ev gotin beriya 15 salan ku ana te nivîsandî min got bawer nekir. Êdî ew gotina wî kesê han wî hevalê han hêrsek da min ku tiştek di hundirê min de heye, şopek di hundirê min de heye. Êdî ez dikarim nêzîkî gotinê bibim, ez karim wê hembêz bikim. Û ji wir dest pê kir, na ne bi erebî bi kurdî. Ew name bi kurdî bû? Name ne bi kurdî bû. Bi erebî bû. Bi erebî bû lê bi wateya xwe kurdî bû. Lê min bi tîpên erebî dinivîsand. Wê demê ez fêrî zimanê kurdî nebûbûm. Û ji wir dest pê kir û şopeke wê li hundirê min de ma. Êdî min hewl da ku ez binivîsim. Û helbesta pêşîn wek helbest a ku te nivîsand tê bîra te? Eh. Kîja salê bû? Sal nema tê bîra min lê. Yanî tu çend salî bûyî, kîjan sefê bû, tiştekî wisa nayê bîra te? Xwedê ez çawa bibêjim. Yan ew helbest tê bîra te, em dev ji ê din berdin. Ê tu pirs nadikê mamosta hew tê bîra min. Nayê bîra min. Helbest jî nayê bîra te? Na helbest nayê bîra min lê ez zanim şopeke wê di hundirê min de ye. Ew. Na na ne helbest em bêjin ji bo tu bixwînî. Na na ez zanim e. Ya bêjin çi helbest bû, çawa bû, çilo bû. Mesela wezn û qafiya wê hebû tune bû. E e bi bend bû e bi bend bû e lê nayê bîra min e. Lê di arşîfê min de peyda dibe mixabin min neanî. E e heyî. Cara pêşî ê ki te helbest jêr xwend kî bû? Dayika min bû. Dayika min bû. Te ji wêr xwend? E e lê min kur hatim min got ez dixwazim helbestekê ji te re bixwînim. E. Ew zanika a te yî? E. Di navbera tirsê û hêrsê de û xirecirê de ku de ka bêj min xwend giriyê wê hat. Êdî ez bi hêsirên dayika xwe ve bêtir nêzîkî helbestê bûm, bêtir pê ve hatim girêdan. Cara pêşî ki te helbestek weşand? Di kovarekê de bû. Cara yekemîn. Sal nayê bîra te? Sal 2001 yan di do bû. Û helbest çi bû? Helbest bi navê Sulav bû. Sulav. Nav û nîşana Sulav bû. Û tu kîjan kovarê de? Kovara Aso de. Di Aso de. Cara pêşîn di Aso de. Di Aso de. Kovara Aso de. Baş e. Em bibêjin cara pêşîn di Aso de piştî rondikên dayikê wexta tu helbestê dibînî. Tu çawa dikarî xwe bixwînî? Qonax in mirov te. Û nav rastî navê te yan navê helbestê Şepal Hêvo? Şepal navê min e. Paşnav? Navê ew bûyerek heye ez dixwazim ser baxim nav û paşnava min. Dapîra min dayika kalikê min. Dema di halê xwe de bû bi kalikê min, digot min li binê bîrê min nerî. Min wêneyê heyvê dît. Min got eger keç be ez ê navê bixim heyvê û eger kur be ez ê navê bixim hêvo. Heyvo? Ji heyvê hatiye. Çima yên zim hêvo? Hê? Hêvo. Kur kirine ma ereba tiştekî li ser raş me re hiştî. Hêvo, ha? Hêvo, hêvo ye. Ya heyvo yî. Heyvo ye, e. Ew bi wateya xwe bi lêvkirina xwe bi kurdî heyvo ye, e. Ew helbest bi navê Şepal Heyvo derket. A Aso. E. Sala 2000 çi bû? 2002 yan 2001 bû, di wê demê de bû. Taybetî nima bû. Nima tê bîra min. Pirsên mesela ên nivîsandinê bi xwe şepal çawa hatin çareserkirin? Yanî rêjeyê ya nisbetî te bibêjin meseleyên rastnivîsînê, meseleyên rêziman. Mirov çawa dikare wan a çareser bike di wan qonaxa de? Mesela ciwan û medrese tune û mamoste tune ne. Bavê min helbest dinivîsand. Lê fedîbûn bû, kêm nêzîkbûna wilo navbera bav û law de. Lê bêtir min helbest dixwendin tevî ku me hişk bûn, tevî ku bilêvkirina wan pir zehmet bû ji min re. Lê dî hezkirinek di hundirê min de hebû êdî ew coş dida min ku ez hin bi hin nêzîkî peyva kurdî bibim. Ji hêla pêkanîna ziman, yan ji hêla rêziman û rênûsê ve êdî bi demê re ew Şayiktir dibe. Şayiktir dibin, bedewtir dibin. Û di baweriya min de eger mirov gotinekê hem bêzike wê şopa wê di xwendinê de be. Mirov dema romaneke kurdî dixwîne yan jî çîrokekê, helbestekê li çîrokên kurdî bibihîze yên devekî ew şopekê di hundirê yan jî li dengbêjiya kurdî bi tevayî bibihîze ew rastiya gotinê di wir de peyda dibe. Lê ji hêla pêkanîna rêziman û rênûsê ve êdî bi demê re çareser bû. Tê dît jêder û çavkaniyên zimanê kurdî li ber dest ewqasî peyda nebûn. Êdî tê li wan bigere, tê li wan kesan bigere ta ku ev bejna han hin bi hin ava bibe. Belê. Ka belkê xwe rajê rajê. Ez bixwînim. Rast xwe aciz neka te jî kar pirsa jê bike. Ê tişta di bîra te nevê wela Ehmed rûniştî û Hatin bîra min. Wela tu xwe feqîr bike pêş me. Hatin bîra min ji bîra min jî çûn. Na rastî? Defer bû. Vê şevê, vê şevê bi tenê ez ê bêrîkên dilbijandinên xwe daweşînim û canê xwe ji hemî gunehan bimalim. Belê bi dilovaniya dayikekê ez ê çavên xwe yên ku ji nêçîra gotinan kor bûne di bin serê zivistaneke ji koketî de ji bîr bikim. Qena hest, raman û hezkirin çixareyeke din pevre bikişînin. Vê şevê, vê şevê bi tenê. Bihêlin ku ez wek xwe biaxivim. Bihêlin ku ez weke xwe biaxivim. Xena çivîk di pêsîra gotinên min de nevejnitin û zimanê min di zeviya bombeyan de nehilçene. Vê şevê, vê şevê bi tenê ez ê mîna helbestekê vegerim. Dergehê dilê xwe bi çavên zarokekî vekim û di himbêza mirinê de bimirim. Gelekî spas. Gelekî gelekî spas. Ronas berdewam bik Ronas. Ez ê jî vê şevek min jî heye wek awî. Ez ê xwe jê xelas kim. Ji bo zam çav qirkayî bigirim îca. De fermo. Fermo. Vê şevê, vê şevê dema min morîkên te yên şîn di bin balgeha xwe de dîtin. Dema min morîkên te yên şîn di bin balgeha xwe de dîtin. Dilê min di cih de berê xwe da govenda kenê te. Dilê min di cih de berê xwe da govenda kenê te. Di destekî min de piyala ava bêrîkirinê, di destê din de jî gulên te yên birîndar. Di destekî de bazinê te yê ji êgir, di destê din de jî guleya xewna te ya ji kevir. Vê şevê, vê şevê li morîkên şîr ên gerdena te digerim. Vê şevê li morîkên şîr ên gerdena te digerim. Qaçax dişîne. Belê belê. Êşa xwe. Kezeba min. Ka tu çi dijî mer bêje? Hema te bipirs ez ê bibêjim. Em ê cehd bikin. Piştî helbestê û kovara Aso îdî min behs kir min got ka ew ê helbestê weşana wê yanî 2001 2002 de ew na mebesta min ew ez wê kêlîkê zeft bikim. Em bibêjin yek êdî helbestekê diweşîne bi navê xwe tê naskirin wek helbestvan 100% berpirsiyariya wî jî wexta ku berdewam bike êdî tê holê. Li wir ew hest, ew tê ramandin tiştekî wisa tê bîra te ku êdî vayî ez jî bûm şair û vam helbesta min hat weşandin. Yanî em li gorî rewşa xwe em behs dikin. Em nabêjin yanî em şairên Fransî yan ê bêjin Rûs in. Hêrsek di wê demê de da min. Lê bi tevayî jî dema mirov bêtir nêzîkî gotina kurdî dibe, bêhtir dengbêjiya kurdî, ew stranên kevn, ew stranên bedew, êdî têgihiştina mirov di helbestê de jî bi qonaxan re diguhere. Rasove dibin. Rasove dibin. Êdî ew dimînin zarok ne delal, zarok ne biçûçik di bîranînên mirov de. Mirov li ser wan diaxive. Lê nayê wateya ku ew jî ne nivîsandin bûn. Nayê wateya ku ew jî li keleman ne terpilîn. Lê bi tevî vê yekê ew qasî ew şêrîn bûn, ew qasî ew bedew bûn. Lê di demên pêş de êdî nerîna mirov di riya xwendinê re, di riya têkiliyan de, di riya danûstandinê bi xwendinê re, Êdî mirov dibistana îngilîzî dixwîne ya frensî dixwîne. Êdî bîna helbestên cîhanê bi tevayî dike. Taybetmendiyek êdî mirov dixwaze taybetmendiyeke wî di nivîsandina helbesta kurdî de hebe. Bi wî awayî min jî hewl da ku êdî bi helbestên din re ez karibim bîneke xwe. Hewldan lê ew jî bi demê re tê, bi hewldanan tê. Ta ku mirov bikare taybetmendiyekê di warê nivîsandinê de pêk bîne. Û zaroktiya te li ku derbas bû? Zaroktiya min li kolanên Qudûrbek derbas bû. Qudûrbek. E. Ez li gund bûm pir. Ana jî tu li wir î? Ez e. Li Qudûr bûm. Tu ji Qudûrbek ro demên dirêj derketî ya na? Na. Dûrketin. Dûrketin na. Ew dûrketina ku tu bibêje tenê çaxê leşkerî, çaxê eskeriyê de. Yanî di baweriya te de em bibêjin li gorî baweriya te hat. Heger hat û qewimî tu çend sala dikarî dûrî Qidûrbek bikevî? Ne çend salan, çend bostan. Ez bi bostan nikarim. Ez zarokê dîwarên wê yên ji hevketî me. Yanî ez zaroktiya xwe tê dibînim, hevalê xwe, danûstandina xwe. Ji ber xatirê ez wekû şepal layê vê civakê me. Layê wa lîstika gara me. Layê êş û azariya civaka xwe me. Êdî dema ku mirov nêzîkî bi hest, bi dilovanî nêzîkî peyva kurdî dibe, êdî ti bi tevayiya xwe bi xaka xwe ve tê girêdan. Ev qudûrbega ku tu behs dikî û ew xak em ê em em xaka a a a berfireh behs nakin bes ê behsa qudûrbek bikin. Tişta herî mesela xweş tê tu çî baweriya te de? Tişta herî xweş di dema zar di dema Taxa te yî yanî têrê nake. Teyî taxa qudûrbek navdar e bi zigurdan bi bi êdî ji wê rewşê derbas bû lê bi tevayî hemî tar xweşik in. Belê. Hemî tar bedew in. Hemî ramanên mirov yanî bîranînên mirov dema mirov zaroktiya xwe tê dibîne, dema mirov danûstandinê xwe, hevalên xwe yê dibistanê, hevalên xwe yên nêzîkî xwe nas dike. Êdî girêdana te bi wê zaroktiyê ve ne bi wê kolanê te ye. Ew bîna ku te di kolanê de dike, ew zaroktiya han tîne bîra te. Ew mesela Qudûrbega ku taxeke ji Qamişloyê. Ew hest dikare bi Qamişlo giştî re jî bê parvekirin. Mesela dûrketin û bêrîkirin û hezkirin û zaroktî û em bêjin ew. Teqez carina mirov hest dibe ku êdî wê koçber bibe. Ew hestê han yanî gotinek tê bîra min dibê werin em ji welat koçber bibin ta ku em tê de bijîn. Êdî dema mirov dûrî welat dikeve rastî Êdî ew kêmbûna li cem wî peyda dibe, ew kêmbûna nazik, ew pêm kêm a a xweşik kêm di peyda nabe. Belê. Ez naxwazim wî hestî jî bijîm. Ez dûr bikevim. Xwedê bi serê kesî neyne hema. Lê kam guhdarî bikin? Ez hîn jî bixwînim. Ronas, xwe ji me aciz neke ha. Her zê vêya bêjim. Fermo. Bi nav û nîşana dibe, dibe, dibe. Dibe ew riya ku ez her sibeh tê re dimeşim min ji bîr kiribe, yan ew kesên li dora min xewn bin. Dibe ez di razîbûna xwe de zarokekî sêwî bim û welatê min neyê ku di pêxîla gotinan deraketiye, negirî. Dibe ku ez hêsirên te bim yan jî wergerê sergoniya te bim. Ma, ma derdê gulan tenê baran e yan derdê fîşekan tenê kuştin e? Dibe ez di mala dûriya te bim yan jî stêrek di reşbûna kulên te de bim. Bihêle, bihêle gazinên min di asîmanê wêraniyê de bişewtin. Bihêle ez bi laşên xwe şevên te bipîvim. Dibe ku razanê bêriya xewê kiriye yan jî reng di çavên te de bêriya cihê xwe kiribin. Di gewriya şewatê de. Min bikeyîne û wêneyên bejniqî ji bala mendalîtiyê biterqîne. Dibe yên ku li tenişta guhên te ne tenê deng bin û yên di kûrbûna goran de ne helbestê te bin. Li ser basikê ramûsanan doşeka xemgîniyê rabixe û li wir bayê dûriyê bilorîne. Eger tabloyên dergehan li kevîka xewna te biweşin, û bejna korbûnê. di xavika xîzexîza te de biçikile, zanibe ku ez di buhura merezdariyê de kenê te li dûv xwe dikişkişînim. Her bijî. Pirsek dijî şepal yên pirsa a îroyîn em bibêjin a ku li ber dest a ku hest û mejî û peyvê û mirovan yanî bi giştî pê mijûl dike pirsa rewşa îro bi xwe yî. Yanî ew jî hem rewşek metirsiyane di çarçeweya Sûriya giştî de a ku yanî velerzîn û têkçûn. Hem jî tirsa em bi me got tirsa Sûriya giştî û tirsa a Kurdan bi taybetî. Bêhna bêhna azadiya ku ew qase sal Kurd di bêrîkirina wê de yanî dihelin û tê dikoşin û hewl didin xwe û hebûna xwe di çarçeweya wê de biparêzin. Li wir helbest dikare vê rewşê hilgire di baweriya te de. Yan jî çawa danûstendinê pêr dike bi awayê xwe yî rojane, te dî wexta giz bipeyivim rewş dîmenê wê gelek in. Di baweriya min de lo şêweyekî zelal em ji hev re biaxivin. Belê. Di baweriya min de mirov dikare li ser bûyerekê binivîse, dikare li ser êş û azariya welatê xwe binivîse, li ser wan kesên ku bi xwîna xwe, bi bejna xwe, bi xortaniya xwe li dû van taleyan azadiyekê ji me re ava dikin. Rastî ez bejna xwe li ber wê ne carekê û ne hezar car ne milyon carî Ez nikarim wî mafî bidim wan kesan bi nivîsandinê. Lê nayê wateya ku kesê helbestvan ya kesê nivîskar bi giştî wê êşê bigihîne yê hemberî xwe. Lê di milekî din de û ev pirsa giring e ku ez her dem dibêjim, ev ne tenê barê helbestê ye. Barê kesê ku gotara zanistî dinivîse, barê Nivîskarê ku gotara siyasî dinivîse, êdî çawa wê rewşa xwe binirxîne, êdî wê çawa rewşa xwe bi cîhanê bide naskirin, êdî wê çawa civaka kurdî pev ragire, êdî di wê rewşê de kesê helbestvan jî dikare gaveke wisan bavêje. Di baweriya min de êdî eger kêmasîn hebin, barek hebe tê ser milê nivîskaran lê bi tevayî jî ne gunehê nivîskara ye jî. Lê ji erkê wî ye ku vî şêweyê han yan jî vî awayê han di şopa ku ew xwe tê de dibîne pêk bîne. Belê. Ronas, projeyê te çi ne di mesela muzîkê de? Berê ji bîra bikim. Çi li ber dest heye? Di warê muzîka kurdî bi taybetî Rojavayê Kurdistan em biaxivin ser. We We behsa kesayetiya kurdî jî ez dibêm jê ez jê fehm kir. Cihekî xwe girîng heyî meselê çandî wek muzîk. Em karin bêjin miletê kurd miletekî muzîkî muzîkê di dû distîne di muzîkê de. Folklorekî zengîn heye. Wek çand muzîk cihekî xwe girîng wê bigire di avakirina kesayetiya nû a ku em dibêjin. Ke hinek dibînin pir hat pirse miqamên cur bi cur ê muzîkê kurdî pir hene. Di em karin vê herêma Cizîrê bi xwe de gelek rismên rengareng hene ê meqam hene. Temam tu here alî Kobanê Efrînê em ser Rojava me axivî. Ez dibêjim pêşkêşkirina wan a bi rengekî akademî nû Wê bihêle ez dibêjim kesayetiya kesê Kurd, kesayetiya mirovê Kurd bê temamkirin. Erê yanî cidî êdî bibe Kurdekî rastîn. Rast e. Piştî em bêjin ew qasa sal ji perwerde û kultûr û çand û dibistan û ziman û yanî talankirina rihê wî li wexta bi vegere xwe û zimanê xwe û muzîka xwe û helbesta xwe û xwendina xwe. 100% yanî te te rihê wê zeft kir yanî. Ji alî pêşkêşkirina wê na. Te temam gelek amûrên muzîkê kurdî hene tu wana bi kar bînî. Cê wê de bê ku te temam te stranek te bir, te perçeyek muzîkê te bir. Tê wek xwe wek wek xwe tê wê nabide pêşkêş kirin. Lê ku amûrên din hebin, amûrên ê rojavayî bin, ê din bin, ewna dibin dikevin bin xizmeta wê melodiya kurdî a ku tê bi rengê wê tê bide, lê ew ê din dibe wek paşgir jê re. Em ser vêna mirov divê bisekinin, divê ser mesela muzîkê em cihekî gramûnekê baş bidin ser. Lê bi her hal em gihan dawiya bernameyê. Em ê Ronas em ê bernameyê wisa bi bilûra te bi dawî bikin. Yanî hema çend saniye bin jî nexeme. Ez ê xatirê xwe bixwazim hem bi navê we jî û hem bi navê xwe jî bi hêviya ku dîsa jî bi hevdû bibînin bînerên hêja û gelekî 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 delal. Bi navê xwe, navê min ji xwe Ehmedê Huseynî ji bo hûn ji bîr nekin û helbestvanê Kurd Şepal Heyvo em bêjin bilûrjenê me Ronas Fermo em ê xatirê xwe ji we bixwazin heta carê din hevdû bibîn hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.